Hûn jî bi xêr hatin û ser çava û ser sera hûn hatin. Em gelkî bi kêfxweş in bi hatina we. Navê min Murşîde ye, ciya Ferzend. Ez ji taxa Enteriyê me, taxa berxwedanê me. Ez li Enteriyê dayik bûme, li Enteriyê çêbûme û li Enteriyê jî dîsa ez bi vê de jî zewicî me. Eva 40 salê me di Enteriyê de ez zewicî me hîn ez di welatê xwe de mame. Weke dibê Enteriyê gund yanî welatê me ye gundê me kevne bi navê ê mezin tê xuyakirin meselen niha dibêjin bi keça Evdê dengbêj. Yanî li ku derê mentiqa li Enteriyê dora Enteriyê bê keça Evdê dengbêj xuya heye. Ji ber ku bavê min weke dibê dengbêj bû. Wê wê çaxê ne weke niha dengbêja kes nedibû xwedî. Wela ew na bi nav û deng bû, îcar xwedî ji wan re nebû. Niha ku hin nihakê ku ew stranî û ew çikî niha ku wilo li vir çêkibe wê florlûkî kurdî yanî gelekî xweş wê derketibe. Bi cer hingî xwedî ji wan re dernediketin re bene. Ji berê bade çavê wî zemanê li afermûr siyasiya û dilê min dibe ya sêraya ê li Qamişlo ketiye bi reysê ê me Kurda ji esrê pêva berê wada û miyata ê serxetê. Ê wala la li gor yanî mewalîdê min 65 e. Em li Enteriyê em dayik bûn, weke dibê li baz lîstikê zaroka hebûn, heywanet hebûn, mesela qaz bûn, ordek bûn, hana ê mala bavê min wana kê binya bi tirbare çemek hebû, çem dihat, çemekê xweş dihat. Tê bîra min xwela. Xwedê em zarok bûn jî. Em şixulê 4-5 salî bûn. Qazê me hebûn. Sibeha me qazê xwe derdixist, em meşîn, qazê me dimeşîn, em çûne ber çem. Em çûne ber wana. Heta mixwerbê wa dira. Mixwerbê subhanallah te dimeyzan keriyê qaza dana pay hevdû ji ser wî çemî dimeşe. Her kes ku dihatine malê xwe. Her kê dihatin devî deriyê xwe wellahil azîm. Bi cem zarok û carna ciyan va kird û her wa qazê we hatin wa çi bikin istiqbal kin. Me qazê xwe ji ber xwe ve dihatine hewşê. Yani heyata enterî gelekî xweş bû. Yani gund bû ama niha piçkî weke dibê pêş ketiye wela gund bû heyata gunda bû tenûr bû nanê tenûrê bû xwarina kurdî xwarina tûrasî bû xwarina lîsk bû savar bû ev tiştê ê berê bûn belûî bû kutilk û şamborek bûn ev tiştê hanêkê Ez medresê de bûm. Xwedê heta sefê niha jî min xwend. Vê heta sefê niha edadên medresê nebû, li Enteriyê nebû. Piştî sefê şeşa me xilas kir, medresa Enteriyê sefê şeşa me xilas kir. Em çûne edadê, em çûne sûkê. Em diçûne wê derê. Ji yanî wilo gelek keçikê xwe nedişiyan medrese. Mesela digihane hedê sefê hefta wana kî digo besa. Hinek jî aqilê wa wilo bû digo keçike çê nabê derkevê hal û eme ême bavê me huriyet da me. Ez bûm û Safiya Şernexî bû û Belqîsê keça Silêmanî Mencî. Em her sê tenê ji Enteriyê derketin çûne Edadî. Heta sefê niha jî me li wê de xilas kir. Ez ê niha derketim Belqîsê ewna Belqîsê kemilan giha bekalorya jî. Û ême em weke dibê zirûfek ser me dihat me nema karîbû medrese yanî zêdê qeweta me çêbû me dev jê qeriha. Xweş bû. Weke aîlê bû. Weke niha. Heta niha jî meselen Enterî bû weke malbatekê. Heta niha jî yanî eyn malbatê xwe ser hevdû dikin. Weke dibê şîmeta wê heye. Xwedê yanî mirî ketiba erdê de hemû pê dirabûn. Heta ê xwediyê mirî negeraba li gund, gotiba televîzyonê xwe vekin, kesî televîzyonê xwe nedivekirin. Kesî dawe çê nedikir, kesî serê xwe nedişişt. Heta 10 roja, 15 roja vêca xwediyê ê ê çikê wê eza wê derketiba ne gotiba çê nabê. Wê li gund hemû kî geraba gotiba televîzyonê xwe vekin bas e. Yanî gelekî şîmeta enteriyê heta weke niha şîmeta enteriyê heye. Alîkarî hebû, musaede bi hevdû re dikirin. Nexweşî kê bane, mirin bane, çi bane yanî xwe ser hevdû dikirin. Yanî ti carî jî ez şîmeta enteriyê ji bîr nakim û weke dibê welatê ku yek tê de çê dibe ti carî ji bîre nakî. Heta niha jî ku nava enteriyê de çim wilo bêhnayekî ferq bêhna nefeseke ez dirêj dikişênim. Heta niha jî wilo ye. Ew malbatê me kevn hîn tê de mane. Hîn tê erê cîlên ha rabûye jî lê ew terbî ser wê terbiyê sa rabûne. Mesela wanê mezin ew ew tebîet û ew exlaq ew na dane zarokê xwe jî. Zarokê we jî weke wa rabûne. Ê tu bêjî nebêjî xirab di her derî de hene. Lê ne ew xirabê wilo zehf tê de nîne. Hemû bûne şoreşger, hemû bûne şervan. Carê navê Enteriyê derket û carna jê mesela digot Enteriyê Hêlêliyê zaran gelek tê de hene. Haşa haşa. Ew qasê me bûne şoreşger û bûne şehîd û şervan. Yanî weke dibêm keda we ji bîra nakin. Xwedî zehmetî la feqîrî bû mesela. Ew şixulê weke niha nebû. Yan yekî yan wê bûba cenan, yan wê bûba himal. Ev ev şixul hebû. Şixulê dîtinê ne vêce feqîrî bû, tineyî bû. Yeke weke dibê yekî xwe dimeşand hema. Ê ku du çal erdî hebane, erdê xwe çandibane, dima heta li hêviya mûsim. Heta mûsim hatiba. Ew perekê mûsim wê ji xwe re dabane bi genim, dabane mûnetê çile wanakî û tiştê ji ber mabe xwaribane heta dîsa mûsimî hatibane. Û ê ku himal ba ji xwe re himal bû çûne himaliyê va heta me yê kevin hê jî va hazir e. Diçûne himaliyê wana. Û ê ku ji xwe re dibû cenan, ji xwe re cenanê bexça bûn, meselen bexçeyê ê Ewêca wanakê hemû cenanê me ji Enteriyê wanak bûn, hinek jî erdê wan li wê dê hebû diçandin. Av miîşeta me ev bû. Ê bi xwedî zehmetî me Em ne mulqa zehmetî min nedît ji ber ku ema sefê niha me xilas kir û ez zewicîm. Weke dibê aqilê zarokî bû hingî me nizanîbû tineyî û ma tineyî me nizanîbû. Elmuhim weke dibê xwarina me dihate ber me mesrûfa me ciya me û bavê me ji ku dê debirandibane debirandin. Mesrûfa me tanî me nizanîbû çi heta yek nezewicî yek bi qeweta dê û bav teba dê û bav nehsî. Heta yek bêje pişî ku ez zewcî nû bêje way ka ciya me bavê me çilo dikirin, ka ji ku tanîn, ka çawa umûrê me dimeşandin me nizanîbû. Xwedê law feqîrî bû. Meselen niha Etlet Rebî carî çê dibû. 15 roj Etlet Rebî bû. Bexçeyê Îbrahîmê fila wane hebûn. Em zarok bûn çûçik bûn jî. Vêce subhanallah digiha heddê Etlet Rebî patat çinîno. Ehlê Enteriyê hemû çûne patata. Vêce Îbrahîmê Îbrahîmê fila rihê wî zaroka çû. Digo vêce em zarok em tilab em hemû çûn ji xwe re. Me digo yomiyê nedeme bes heme patat. Hekê tenekek patat dane me yomiya me wilo. Ma me kêfek dikir. Wa 15 roja em ji xwe re çûn me xwe debiran. Mesela wexta medrese xilas bibane xwehê me ê ji me meztir hebûn, birayê me wana diçûne paleya nîska, diçûne şixul mixlê wilo. Em jî xwe re dibirin. Zarok bû jî em xwe re dibirin digo were rajne melûan za çi ema rojê 5 wereqat. 5 wereqat dane me ê baş bû. Me mesrûfa xwe ya medreseyê yanî me jê derdixist cilê xwe, cistê xwe. Be jî musaade bi dê û bavê xwe re dikir. A ev şixul bû. Xweş bû, gelekî xweş bû. Welleh min ji Enteriyê me lê dixist, em çûne wê caya payatî em çûn û dihatin, çûne şixul me digot me em çûne şixul. Ser waskê trênê de û ser wê çikê heta bi wê ca em çûn. Ew petatê xwe jî me li milê xwe dikirin, cardin payan dihatine malê. Me nizanîbû te'b çi ye me welleh em pê neçeherî. Niha em nema karin heta em digihine dewarê em vegerin bê a welleh em nema karin bê siyarê jî meşin. Ê helbet ev te'ba hingî ye laşê me de. Bêje niha kê nûka em bînin me wê çi kir. Ê Xwedê piştî zewacê jî ez Sefê niha bûm. Em çûn, bavê te jî staz bû, mamoste bû, ê nîzam bû. Wece li Tilhemîs bû. Wextê medresê em dibirine wê derî, em çûn û wexta ku medrese xilas bû carî min vegeran em dihatine wê dê. Xwedê hema dê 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 yanî 84 83 de em zewicîn. 84 de teqrîben ev xanî em hatin vê derê erd ev de çol bû. Carkê em hatin Etlet Rebî bû em hatin vica rehmetiya ciya me ne gola vira vî erdî difiroşin ew kam karin ji xwe re bikirin. Arzan bû. Wela elmuhim em hatin me ev perçê eş xwe re dît çiqasî got bi 7000 e. Xwedê 4000 me dane vî hanêkê ê mala bek. Me 4000 danê û 3000 man heta weke niha hê me nedanî de. Û me ji xwe re hinu hinu xurfe û saloneke ji xwe feqîr e me ava kir hinek zêr mazêrê me hê bûkaniyê wane hebû ew jî me firotin me ji xwe re xurfe û saloneke ava kir û em ketinê de. Ê vê ce wela salekê du asiya bavê te jî fesil kirin mesela siyasetê wana kê û nîzam lê hate xezebê xwedê wî fesil kirin û ema vir û vir abû mekîne min ji xwe re peyda kir. Berî hingî jî mekîne min ji xwe re şixulîm tê de. Keçkanî jî min çê bes ne gelek. Bes wexta piştî min mêr kir û zirûfê me wilo çêbû rabû mekîne min ji xwe re anî. Mekîne min ji xwe re anî dê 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 ez zeelimîm. Teqrîba mantiqa sax li cem bûm. Wellahî siba heta êvara ser wê mekîne û zarokê min jî heft zarokê min jî hebûn. Xwedê her heft jî hema hewlo çûçik li ser hev re bûn. Min zarokê xwe jî xwedî dikirin. Û mekîna xwe jî şixuland. Welleh caran jî heta mifravîn zarokan re çê dikir, bi cih xurfek min ji xwe li devê derî çê kir û belkî niha hûn dibînin jî. Mekîna min li wir bû. Ez ê hatima min ê firavîna xwe tev dida, min tevlî hev dikir, ez çûm ser mekînê. Yanî heta min firavîna xwe çê dikir, min fîstanek jî pê re xilas dikir. Ê min digot hema ji bo weke dibê mesrûfa me rojî bû. Dê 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 esrê mesela min xurbê wana xwediyê fîstan dihatin fîstanek dom didirûtin. Min got ka bidine min ji bo mesrûfa min îro. Xwedê me wilo xwe dê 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 me xwe dimeşand. Heta yanî zarok piçkê ferzend lê giha wala piştre heznî lê giha halo alîkarî bavê xwe re kirin. Xwedê yanî dibêjê meîşet wilo bû law ya mentiqa me eniha ev harama bêjnê haramê selo em hemû bi halê hevdû bû. Ev hemû bû halê hinek jê cenan bû yanî ê yanî ê wezîfayê mezin û xuyayî û çîk bavê te bû di biharê de digot stas. Heta niha jî kîja mentiqa vê mentiqa Enterî bê stas fars xelas navî ma stas fars. Yanî vê û wê jo xezeb lê hat nîzam lê xezibê xwedê fesil kirin elhûn navî jê re me. Dî û bav ne weke tiştekî ne. Yanî got dî û bavê yekî ji dinyayê çin ke inu tişkekî dinyayê nabînî. Ewilî bavê min rehmetî ben ez dergistî bûm bavê min wefat kir. Û weke dibê dê weke kurkê ye. Zarok axleb xwe dê digirin. Wallah erê em ber bavê xwe diketin çî lê tu bêjî nebêjî ciya me nedihişt ku inu em tişkî bi şehrem zehmetiyê me hemûka xwe lê dida em çûçik bûn. Xwediyê rehmetiya ciya me diçû şixul bû çawîşa emala ji bo ji bo me bû çawîşa emala emal derdixistin wana kê dê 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 heta ku em em merhelê xistin em mezin kirin em çî kirin. Yani wêna gelek zehmetî dî û piştre vêca heta tu kemî bû di di not û. Not û duwa de bû, not û yekê bû, not û siya bû zay ciya me fat kir. Wexta vê cewê wefat kir, weka dibê nû vê ce bavê me em nû bi bavê xwe hesab me got a ew bavê me jî wefat kiriye. Ê bi Xwedê weka dibê zor e, zor e dê û bav ne weka tiştekî ne cem yekî. 83 de me partî jî nas kir û fikrê wê nakê me fikrê xwe nas kir û em ketine nava kar de jî û me karek dikir bi karekî bi zehmetî. Gelekî zor û zehmet bû, nîzam ser pişta me bû. Heta me civînek çê dikir ê ê reşk û spîkê me tevlî hev dibû. Heta me milet deverkî de me top dikirin. Heta civî bi cana jê civîna me bi dawî nedibû bîkûn ser me de digirtin. Heta me xwe xilas dikir, me xwe vir de dida hal û yanî karê me gelekî zehmet bû û em wî karê xwe nepoşmanin ji ber ku Ew keda me niha niha vêca rehetiye ji ji ê ku niha ketiye nav kar de rehetî ji wî re hatiye. Ê ke me zehmetî dî jî weke dibê me ne xem e. Bes ê niha em dixwazin em hêvî dikin ku welatê xwe ji bîra nekin û axa xwe winda nekin û miletê xwe ihmal nekin. Kesê ku di nav kar de Êdî tirê jî alîkariyê pê re bikê. Ne weke dibê baz bidin devera kevin welatê xwe bêxweyî bihêlin. Em nahêlin. Xwedê ji 83 ve em di vir de ne û em karê xwe dikin heta weke niha û înşallah em ê heta dawiyê jî em ê li ber xwe bidin. Em dev ji axa xwe naqerin, dev notê xwe naqerin. Tişta ji me hat em ê kin, tişta ji me nehat jî qedera me hat her kes ku weke di riya Xwedê wê herê. Û mirin her derî heye, musîbet her derî hene. Xwedî ev der welatê me ye û axa me ye û em ê ser axa xwe bin û em der axa xwe naqerin. Dafî ji weke ji ber ku me me digot me digot em ê welatekî xwe çêkin. Em ê miletê me jî em jî bin weke alemê. Welatê me çê bê em jî bin weke alemê bin. Heta vêce wexta serok hat hate Libnanê û miletê li vê dî em hemû kar bû me çû serokê xwe jî dît em vegeran em hatin û li vê dî car dî me karê xwe dikir. Weke dibê serok dibê digot dev ji karê xwe neqerin. Milet û xasen jin digo ji weke dibê yani heta niha bê bê jin jiyana. Fi'len jin çi karî bikê karî bikê. Mesela cana zilam nikarîbûn deverin jê nikarîbûn hernê. Ê em tiştek ser me xuya nedikir. Em çûn devera wê zehmet heba em çûn me karê xwe meşand ji dêla zilaman ve jî me dikir me karê xwe jî dikir me ji dêla zilaman ve jî dikir. Û rixmê zarokê me jî biçûçik bûn, walla zarokê xwe me di xanî de dihiştin me derî li digirt me digot karê me heye me hin karê xwe bikin em ê niha vegerin. Me yanî me me dev ji karê xwe nediqera û em ne poşman in û îşallah hemûyê bê xweşî û rehetî ji me re tişta ku me kirî. Xwedî law gelek dihatin. Bes nema navê wa tê bîra min. Erî wela ne Serhed hebû, Serdar hebû, hevalê Serdar Mewlid Malamnî yekî çavekî bû. Erê wela. Heta carkî me nizanîbû jî. Wilo defter aha wilo kir wilo kir. Bavê te got ha heva çi bela te? Got ne ya bû aha wilo kir goya bû me ne çavekî min nîne. Çavek jê wilo ê sînaî danîbû me nizanîbû pê. Ê wela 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 rezîliya got xwarin. Ezabê got xwarin. Rixmê em di wî halê feqîrî de bûn û nebû jî wellahî parîka nan cana jê meselen êvaran zarok çûçik me şîr da zaroka her ke qetek nan min dawa dan wellahî bi bi hezarê şeva ez bê şîr dirazam. Min dinan dihiştim mane derengî şevî min cana heval dihatin. Min got ha dereng heval werin ez ê çawa bikim. Min dihilam digot hema ku hatin ji bo ez herim cem kê bê kane nan hazir bê, xwarin hazir bê. Yanî nanekî nanek bane me dikire du qet min qetek da zarokê xwe min qetek min ji hevala re ihtiyat dişt min digot me belkî em feceten hatim ser me de ez yan ji ku wênim. Bi wî halê me heval xwedî dikirin. Bi tuneyî wêca heval jî hevalê hingî jî weke dibê li gor halê me dimeşîn. Wallah ya me ya me bi nav cihada nedirazan. Me doşek danîn sibê dihat çûn meydan got doşeka hîka xwe li erdê dirazan. Digot na yadê doşeka ji me re nedêne digot zi hevalê me li çiyê ser kevira dirazin weke dibê doşeka we erd e û li hêfa we ezman e. Digot em ê jî weke we hevalê xwe bin. Wallah balgeh nedikirine bin serê xwe de. Li gor halê me yanî halê me çilo be ew jî weke me dimeşiya. Wala min ji cem xwe za ema wilo kêfa min ji mekînê re hat û şixulê paçik maçika wilo min ji xwe re qusandin qaxet wa nake min ji xwe re çik dikirin tê dê heta ez elîmî. Min vê tariyê ewlayê na me nizanî wilo bosta me pîva me wilo dikirin heta vê tariyê rastî çûm cem hevaleke xwe ser mitrê vê cez elimandin. Wî ca qiyasat me girtin û mekîna xwe min dest pê kir hema ji 84a wa ve. Ji 85a ve mekîna rismî ez ji 85a didirûm heta weke niha. Xwedê niha cane dev jê diqerin jî vîce nez bûnê em ê berê ne dibê dexîlê Xwedê me ya û Quran te qiyasa me nas kiriye û Xwedê em naçin cem kesî em çin cilê me xira dikin tê dê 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 pîrne min hene. Nikan herim ti dera de vêce qiyasê wa jî nagirim û hafiz kiriye hema li gor elwad meyzên ez cilê wa didirûm dimane. Ez niha didirûm jî ne gelek. Bas berê min gelek dirût gelek. Heta cana cî heta xwedê êvarê xwe nêzîkî eyda wana kê heta sibeha jî min dirût. Min kehrebe hebû. Me dikana min ev dikana min li vî alî bû ez ji xwe tê de bûm. Bas carekê wilo ji êvarî carekê ez tirsam wilo sehw ji min re çêbû min ji dikanê baz da. Za wilo pisîk bûm za çi bûm wilo xwe li şibakê da ez nema çêbûm. Yanî çiqas ma be saet du, sê, du nîv ez ser mekînê dimam. Ê zarokê min hûr bû, bi roa min heta min wa pêk danî, min firavîna çi miştê wilo yanî mulqa nedir. Êvara ji min firset vale bû. Zarokê xwe şîv dikirin min wa dirazand ez ser mekîna xwe bûm. Xwedê heta weke niha jî wîca ketiye xwîna min de ez dikim nakim zarokê min dixeyidên, dibê yadê devjê biqera, ez dibê erê erê û xwedê ez dikim nakim me neam jê nabî. Hema hema hinek jê weke dibê bi xêra xwe jî dirû hinekî ciyê sêwiya hene. Ciyê sêwiya hene hema got bi xêra min jî pê dikevê û ez heq ji wan nastênim û hinekî got têr hebin jî ez heyfa wayê sêwî ez ji wayê têr dihilênim. Ez heqê wan e ez ji wan distênim. Xwedê her du cî bû jî la. Kêfa min jî mekînêr dihat û tuneyî bû jî. Min musaede bi bavê ware dikir. Êrebenî bavê wana piştî ku sala ku fesil kirin mal erdê ti şixul nebû. Çû himaliyê, çû mihetê çû himaliyê. Pênc wereqa dişixulî. Wallah heyva wî bi 1500 wereqê bû. Ê mitehdê wa nake 500 wereqe jî dixwan 1000 wereqe didane wan. Ê koma kuflet bû ti çik nedibû. Ez û ew na dêdê me musaede me bi hev dûre dikir. Yanî şixulên belkî ji î bêhtir bû jî. Musaede me pêre dikir heta zarokê me firê ketin çîk bû. Niha wallah vêce nema ez dixwazim wilo ez elimî ser wê tebîetê. Ti carî mesrûfa xwe min ji bavê wan nexwestiye. Min çi îtîmada min ser min bû. Cil bane, firaxê malê bane, tiştekî ji min lazim bane, mesela ji malê kêm bane. Dê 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 çend rojekî min xwe xurt kir, min danî ser hevdu ew xirad min ji xwe re pê dikirî. Xiradê malê bane, heta zêr bane. Îmane gusîrkek me bi du hezara dikirî. Ê carna jî eyda jî em mane meqtû diman. Ew gusîr me dibir difirot mesrûfa zarokê xwe û eyda xwe wana kê me pê dimeşand. Anî bi wê bi wê halê me xwe gihandiye vê merhela hanekê. Xwedê vêca kabokê em te'ban in ha. Erê Quran. Ji ber ku gelekî gelekî em te'bîn, gelekî şixulîn. Ê tu bêjî nebêjî vêca heta wextek ji însan re heye te dî ew te'ba wî laşî ve derket. Weke dibe niha elhemdile dê û bav ku di ber zaroka baş de çiqa bite'bê jî yek ne poşman e te'ba xwe. Niha ew qa te'ba min dî ku enim çek nedîtiye. Elhemdile zarokayekî ku baş bê û şîrhelal bê ew te'bayekê biewdênê Yek ne poşman im û ez ne poşman im elhemdulillah. Ji ber ku zarokên min qenc in elhemdulillah şervan derketin, şoreşger derketin, welatê xwe neavêtin, welatê xwe deman heta heta weke ne yek zarokên dernekete ji derve. Dema ku şer bû raşne sileh derketin, derketine şerê xwe weke di welatê xwe parastin û namûsa xwe parastin. Û nihakê jî tişta ku ji wawerê xwestin wê bikin. Wallah ewla wê ne mekîna me eva ser niga bû lê feraşê digotinê feraşê. Dîsa min nemikirî. Ya min ya keçkanî bû. Wexta min mêr kir rabû cam gola û kes me nizanî bi dûyê em ê çikine jî. Rabû da min. Goşte bere mekîne ji te re bê. Mal cem e. Heta di 2008 bû. Bi qasî min ser wê mekînê dişoxilan. Nebû. Piştî ku 2008 em çûne Şamê wê ce rabû min firot. Ev na nizam da 5000 ev na îca bi 6000 em kirîn min Şamê kirî. Xwedî li Şamê jî cem şixulan. Alîkarî zarokan re dikir. Mesela kurmanc bûn mentiqa Gomlê ehlê bînayê wan hemû weke bê şe'bî bûn, êvada bûn. Hemû ka ser cilê xwe tayîne cem. Teqrîba du salan wê dê ma li wir jî min ji xwe re didirût û êdî em hatin. Em hatine Qamişlo heta weke niha bica ev mekîne. Ew gelekî zehmet bû ya ser niga nexweş bû gelekî. Mesela Gelkî misaede me re nedikir, dirûtina wê na ne zabit bû. Ê tune bû, mecbûr bû, min dimeşand. Bes ev nan ha xweş e, rehetî ye. Ser kehrebê ye. Hêce mişkile kehrebe me, wexta kehrebe heta nebê wextê em bêre ez nikarim. Êvara bê car carna mişwar ne yekî derdikevin, şixul ne yekî derdikevin. Ne êvara bê jî nema karim werim ser. Ji ber wê halê Ez wilqa cilam nagirim. Ama berî berî niha kahrebe hebû mutwefir bû yani cinî mentiqa sax li ba min bû. Wellahî heta bi bi cim'ayê Qeneswês û sûkê wana danîne ba min. Ê dûrtinan paqij bû weke dê min zemîrê xwe rehet kir. Ez bûnê min hebû. Ê vêce em hêvî dikin ku careke dî kahreba me weka berê vegerê û xweş bibê. Wella em ê em qenciyê jî bi alemê jî bikin û em karê xwe jî dîsa berdewam bikin gelekî xweş e. Xwedê na ji ber ku ketiye xwîna min de. Yanî çi qade jê berdim jî êle me heftiyê divê fîsankî bidirim. Bû weke însanekî ku hîwayeta wî tişt min bê nikarî dev jê şixulê xwe biqerî. Xwedê ê min jî eva ev 40 salê me ez nima karim dev jê biqerim. Erê wellahî. Heta ji morî got ji min hat ez ê mekînê jî weke çilo ciya min da min ez ê dime keça xwe. Ana keçike min ya mezin ew erê min xwe nedielmand, emel min meyzand ha, dêhna xwe dida min. Niha vê cemêr kiriye, ew ê jî mekîne ew nefsa ya feraşê ya min kiriye û ji xwe re cila didirûyê. Ew jî nefsa min dibê ya dê carna jê tiştên ji min lazim bin zilamê wê nake weke dibê ew jî musaedeyê bi zilamê xwe re dike. Dibê ez heftîkê ji xwe heftîkê cila digirim ez dirûm wî tiştê lazim ji min re ez ji xwe re dikirim. Vêca bi xêr û silamet hekem got ez ji mekînê xwe dim ez ê vê mekîne xwe dime keça xwe. Gelek. Keçik gelek cem hebû. A Xwedê hemû talîbe bûn teqrîben. Dihatine cem dewra xiyata min ji ware gelek dikir û gelek jê hene hebûne xeyat ji xwe re didirûn ew jî û xwe elmandin. Xwedê zû dielimîn jî. Ji ber ku xwendevan bû li ser mitrê wana ke qiyasata wana ji xwe re gelekî elmî. Gelek keçikê bû. Xwedê grûp bû. Ha me her du heyv sê heyva grûpek xilas dikir. Mesela heyvekê hinek jê heyvekê dielimî. Hew dihatin. Ê bi Xwedê la weke dibê mistî bûk jî anîn ew jî her kes ku bû mesûlê mala xwe bûk jî derketin careke dî ez mame kebaniya malê şixulê malê cîsa ez dikim. Û cara ku destê min derkevî ez mekîna xwe jî dikim. Û Xwedê di hewşê de jî bexçe dideynim. Ev cîranê derdorê me hemû jî hacetê mala me dibin. Ê gorê bê ka pîvazk, ê gorê bê ka hinek mexdûnis, ê gorê bê ka xasekî. Em ji xwe di hewşê de bexçe jî dideynin. Yanî lazimiyê malê ne. Cara mesela hacetin cana jî yek hacetê piçek mexdûnis dibê bîkûn dikanê nîne hazirî ve di hewşê de ye. Ez xêra xwe jî pê dikim û em haceta xwe jî pê dimeşînin. Xwedê niha hewşa me hemû baxçe ye û geya ye, bêhnayekî jî nav de fere dibê û û em haceta xwe jî pêk tênin û gelek dostê weke we têne hewşê jî ewro weke dibê temenî dikin ku ji xwe li hewşê rûnin dibê çiqa hewşa we xweş e û şînayî ye. Şînayî şînayî cinetê xweş e. Yanî di ev kesên ha ketine va xanîmanîke va şiqa de vanakê Xwedê ne kêfa em şiqa re tê û şiqa got ji niha niha devê deriyê me bî naçme şiqa ev hewşa erebî ji niha me bideh şiqa. Em ewdîne ser vê hewşa erebî û em mebsût in. Me xêr jê dîtiye û me rehetî jê dîtiye û elhemdulillah em ne poşman in. Dawiya vî bernamcî ez gelek kêfxweş im bi hatina we û bi vê vî karê ku we bi me re kir û alîkariya ku me yanî em gelekî kêfxweş in ji ber ku em jî li darî alimê em têne xuyakirin kar û keda me û teba me berî niha winday bû kesî çîk me nedikir. Em niha bi saya Xwedê û bi serê rêxistina hevala wanakê em jî pêş dikevin û em jî karê xwe pêş ve dibin û tişta ku karê ku werê ser pişta me em dikin karekî bi bi helalî bi mesela bi dilkê safî bi paqijî em vî karê hanêkê em gelkî spasiya we dikin. Û em gelkî kêfxweş in bi hatina we û hûn ked û teba me ji ber ku winda nakin. Yanî darî darî alemê û dinyayê timamî em jî weke em jî weke alemê û dinyayê em jî keda xwe dibînin û em jî şixulê xwe dibînin û em yanî em em ne poşman in. Em çi bikin em ne poşman in. Em karê xwe ne poşman in û heta nuqta me xwîna tarî jî Em ê karê xwe bikin, tişta werê ser pişta me em texsîr nakin û çi barê werê ser milê me jî sivik e ne giran e.